با آمادهکردن و خواندنێکی ji کۆمجوان و کۆمکارê welatiyên Kurd ji her çarparçeyên Kurdistanê li ber dergehê Wezareta Karê Derve ya Alman li bajarê Berlînê kom bûn û daxwaz li hikûmeta Alman kirin ku piştgiriyê bide serxwebûna Herêma Kurdistanê. Welatiyên Kurd bi meşê li gel alên Kurdistanê sloganên serxwebûnê û stranên netewî berê xwe dan dergehê Brandenburger Tor yê dîrokî û li wê derê kombûna xwe berdewam kirin. Ev armanca pîroz bêguman erk dixe ser milên penaberan, karkeran, xandekarên ku li serenserê cîhanê ê Kurd belav bûne piştgiriya vî daxwazê bikin. Ji vê hindê jî me jî îro paytexta Almanya li Berlîn daketin kolanan da ku piştgirî bidin daxwaza Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî. Berpirsiyarên Komeleya Dostaniya Kurd Alman diyar kirin ku karê Herêma Kurdistanê yê diplomasî di van salên dawî de pir serkeftî bû û ev gaveke erênî ye ku ew herêm serxwebûna xwe bistîne. Şanseke destî Kurda da ji bo dewlet bûna wan divêtin em vê bigrin û eyro diplomasiyeta Başûrê Kurdistanê û siyaseta Kurda wesa dixwaze wesa bihêzbûne di gel welatên cîhanî û taybet jî Almanya û Ewropa ku nêzîkbûna dewletê ye divêtin em pitir diplomasiyet vî karî bikin û berev dewletbûnê ve biçin û mifayî ji vê firsetê we bigrin. Beşdarên vê çalakiyê ku Kurdên her çarparçeyên Kurdistanê û hin welatiyên Alman bûn helwestên xwe derbarê vê babetê duriya Orient News re eşkere kirin. Em Kurdê Bakur dixwazin Kurdê Başûr statûkü çêbiwe em jî li gorî wê ji xwe re mînak bigirin û ji beraber moralek em jî bigîjin heqê xwe. Ich bin heute hier, weil ich die Unabhängigkeit... Ez îro li vê derê me da ez piştgiriya serxwebûna Kurdistanê bikim. Ji ber Kurdan tekez kir ku ew hevparekî dîplomasî ne. Nexwasim piştî berevaniya salên dawî. Nach über 100-200 Jahren. لە دوای شەڕی داعش ئیمڕۆ کورد ئیسپاتی کرد کە ببێتە دەوڵەت ئیمڕۆش لەبەر ئەوە ئیمڕۆ لێرن کە یارمەتی کوردێک ئەمە کوردستان وڵاتی خۆمانە بژی کوردستان بژی پێشمەرگە. Kombûn bi stranên Kurdî û govendê li gel daxwazirnê bi dawî hat. Hêjayî gotinê ye ku piraniya partiyên siyasî yên Kurd ji ber sedem ne nediyar beşdarî vê meşê nebûbûn. Ravenda Kurd ji her çarpaçeyên Kurdistanê li Berlînê daxwaz ji hikûmeta Alman kir ku piştgiriyê bide serxwebûna Başûrê Kurdistanê nexwasim piştî şerê giran û berevaniya ku pêşmergeyan kir li dijî Komara İslamê. Maxim İsa Orient News Berlin.